Peykerê Şehîd Hucam Sûrçiye ku di bin sîbera Alayê Kurdistanê de li senterê nahiya Rûvyayê hatî danan. Omer kurê mezinê Şehîd Hucam Sûrçiye rojane di beramber peykerê bavê xwe de ew derbazî nava erkê xwe dibît û bi vî awayî ew behsa şehîdbûna bavê xwe diket. Şehîd Hucam yeke li wan şehîda ku li ser xak û şeref û kerameta Herêma Kurdistanê hatiye şehîdkirdin li wan pêşmerga bû ku yek dewama û nebû çûwe ser erkê xwe û heta nokeş neziviriye ve heta ih nokeş me cenazê û nedîtiye û her di berdewamî ji bîn ku ser vê rêbazê ku pêşmerge bûye simbolek bo berxwedana Herêma Kurdistanê. Li piştî şehîdketina bavê xwe Emer de diyar kirin ku ew xwe ser bilind dibînin ji ber ku bavê wan di nava erkek pîroz de ji bo parastina axa Kurdistanê li hêrişên DAIŞ'ê yê hatî şehîd kirin. Em wekû xêzanê şehîd ser bilindîn şehîdbûna bavê xwe ku yê di rêgeka pîroz de hatî te şehîdkirdin. Em xwe bêbab nizanîn çunku mala Barzan ya bi xwe bi xawenî hemû şehîdekî Kurdistanê dizanît. Malik bira û hevalek nizîkê şehîd Hucam Sûrçî bûye. Rojane bi xwe nizîkkirinê ji van zarokên şehîdî Wî divêt hindekî xema ji dest dana Hucamî li bîra xwe bet û ew bi vî awayî behsa birayê xwe diket. Mêje bû pêşmerge. Şehîd Hucam wekî hevalekî gel min bû. Wekî hevalekî gel bira Şehîd Hucam bûm. Êkem car li gundê Berdesorê bû pêşmerge sala 91. Min û amozayîşî minîş li gel û çûne pêşmerge di ser destê û bûne pêşmerge. Zorî hez li pêşmerge hatîbû. Şehîd Hucam Sûrçî li sala 1970 zayînî li gundê Kevresoran li Sirûnê nahiya Rovya yê hatî ser dinyayê û li 25 meha Kanîna duyê ya sala 2015 bi awayek nemirovane weke êxsîrek bê desthilat Bi destê DAIŞ'ê tê serjêkirin û dibîte sumbila şehîdên Kurdistanê. Arî Hisên Kurdistan 24, Nahiya Rûviye.